Slav, Rojbaş, hem ji Tirkiye hem ji cîhanê pêşketinên girîng hene. Weke nûçeya destpêkê ez hem ji Tirkiye hem ji Ewropayê nûçeyek heye, kîjanê dest pê bikim. Em pêşî bi Mihemed Yaqût dest pê bikin. Mihemed Yaqût û nas dikin di medya civakî de di 2023 de gelek meşhur bibû, bi navûdeng bibû. Bi wan vîdeoyên xwe ên li hember AKP, kesayetiyên di nav AKP de cihê digirin. Li hember wan vîdeo çêkiribû, behsa gendeliya wan kiribû. Ev camêr Mihemed Yaqût mir ez fotoğrafî nîşanê we bidim. Ji bo were bîra we. Milletê me Bakurê Kurdistanê baş nas dikin. Lê ê rojava ji bo ez hema wisa bikim. Fotoğrafî wî nîşan bidim, ew jî mir. Mihemed Yaqût ev e. Tê bîra we 2023 de dest pê kir di derbarê kesayetiyên di nava AKP'de hin agahiyên taybet parvekirin gendeliya wan û jiyana wana şexsî û xwest li hember AKP bikeve nava pozisyonekî. Tabii ev yek ji kesên ku di nava mafyayê de cih girt ew e. Sedat Peker nasîna wan heye. Yani dostaniya wan jî heye, bi hev re mezin bûne. û min xwest wisa bînim bîra we ama gelo bi xwe hatiye naskirin gelo bi xwe miriye yan hatiye kuştin ew meseleyekê dine. Ama em tev dizanin ku însanên mîna wî bi ecelê xwe namirin. Rojek beriya ku krîza dil derbas bike li Hollanda di hepsê de bû. Çawa ji hepsê derdikeve têm malê krîza dil derbas dike dimire. Niha otopsî, xebatên otopsiyê didomin. Lê encama otopsiyê jî eger hatibe kuştin ez bawer nakim encama otopsiyê rast derkeve. Meseleyên kuştinan wisa ne. Li zindanê dibe ku hin wezîfedarên zindanê li Hollandayê hatibin kirîn û derman dabine, îlaç dabine û bu bes sebebê krîza dil. Hûn zanin mirov pir zû dikare bi însanekî krîza dil bide derbaskirin. Xasî ku em zanin siheta wî cî bû, genç bû, ciwan bû. Mihemed Yaqût bi vîya we mir. Ama di hilweşîna AKP'de fayda wî çê nebû. Yan jî nikare bû bi wan îfşayên xwe bibe sedemê hilweşîna AKP. Niyeta wî ew bû. Ez behsa rabordiya wî nekim. Tabii ji malbatekî naskiriyê Amedê ye. Lê ji bo dawa Kurd û Kurdistanê neketin nava tevgerê. Malbatekî wisa qismekî wan welatparêze, qismekî wan jî tim li cem dewletê cih girtiye. Ama êwan ne li cem dewletê ne, ne li cem Kurdan e. Karê xwe bi rêve dibin. Yani hinekî cureyekî mafyan bibêjin. Hevan no. Ez Mihemed Yaqût dayînim aliyekî behsa Mihemed Yaqûtê din bikim Tayyip Erdogan. Ew jî nekê me. Berê ku ez behsa Tayyip Erdogan bikim di derbarê pêvajoyê de hin gotinê wî nû hene. Ew jî behsa provokasyonekî dike. Hem di nava dewletê de hem di nava li gorî îddiaya wî di nava Kurdan de. Beriya wê li Tirkiye dîsa wekî her havîn şewatê dest pê kiriye. Şewat 29 Hezîranê danê nîvrê dest pê kir. Hem li İzmîrê hem li gelek deverên cuda bi bandora bayê û her wiha hewaya germ ev şewat gelekî berfireh bûye. Ji bejayiyê da ket heta nava bajaran jî. Ji ber şewatê taxên Atatürk û Cumhuriyetê li İzmîrê her wiha 4 gund hatin valakirin. Hin gund jî şewitîne. Li gorî agahiyan 21 kesên ku ji ber dû nexweşketine hatine dermankirin. Ev 3 rojin dewam dike. Zerar li gelek xaniyan ketiye. Her wiha li gelek bajarên din jî li daristana şewat hene. Hin gund bi temamî hatine şewitandin. Şewatê li hin deveran xwengihandiya nava bajaran jî lê
ew ê devam bike. Bi taybetî li derdora Derya Spî, Antalya, li wan deran jî wê şewat çê bibe. Wisa xuya ye wekî her havîn li Yunanistanê jî çê dibe. Li Sicilya doh meraka hand şewat hene. Ew darên Derya Spî têde rûn heye. Pir zû agir bi wan dikeve. Agirpêk keve jî ve namre. Hele hinek ba jî hebe bi hatina bayê re, bi gurbûna bayê re ew şewat berfireh dibe. Ev meseleyên xwezayî ne tabî elbet tedbîr hebin. Ew dronên ku dewleta Tirkiye li hember milletê Kurd, şervanê Kurd bikartîne eger bikaribe di vemirandina van agiran de bikar bîne, elbet wê fayda wî berfirehtir bibe, baştir bibe. Serokê berê yê şaredariya bajarê mezin yê İzmîrê Tunç Soyer di çarçovêya lêpirsîna li ser şaredariya bajarê mezin yê İzmîrê de bi îddiayên gendeliyê di îhaleyan de gendelî kiriye, sextekariyê kiriye, tabî ev îddia ne, tevî sêd û bîst kesî hate desteserkirin. Serdozgeriya İzmîrê li ser îddaya ku şîrketa İzbeton a girêdayê şaredariyê gendelî kiriye lêpirsîndaya dest pê kirin. Di vê çarçovê de bi aynı iddiayan di derbarê 157 kesan de biryara binçavkirinê hate dayîn. Îro di operasyonekî de tevî Tunç Soyer, serokê rêxistina CHP'yê İzmîrê Şenol Aslanoğlu, hinek revebirên şaredariyê bi tevahî 120 kes hatin binçavkirin. Her wiha ji bo binçavkirina kesê din jî operasyon dewam dike. Mahir Başarır alîkarê serokê koma CHP li ser vê mijarê xwe îfade kir ka çi dibêje? Ev operasyoneke siyasî ye, dibêje wekî din kî xwe îfade kiriye Murat Bakan li ser hesabê xwe X'ê dibêje em îro jî bi operasyoneke berbangî şiyar bûn li İzmîrê şaredarê me bajarê mezin ê berê Tunç Soyer bîrokratên payebilind ê wê demê serokê me İzmîrê Şenol Aslanoğlu tev hatin binçavkirin. Em bi pêvajoyekî mîna ya Stenbolê re rûbirûne. Dema mirov li navên kesê ku hatine binçavkirin dinê re xuya dibe ku îddiayên di derbarê wan de ew mijarin ku demekî dirêj e di raya giştî de têne axaftin. Gelek caran hatine eşkerekirin, lêpirsîn li ser wan hatiye kirin, yan jî di qada siyasî de hatine nîqaşkirin. Gomana revê jî tune ye. Çima hûn diçin wan însana dixin binçavan nîvê şevê? Navnîşanê van kesan jî ji xwe eşkere ne. Ew kesên ku her roj li ber çavê gelin, eger ji bo îfadeyê gazî wan bihata kirin, ew elbet biçiyana. Dibêje CHP ji bo parastina van hevalên xwe. Wekî din Recep Tayyip Erdoğan Serokkomarê Tirkiye dibêje hem li welatê me hem jî di nava rêxistinê de hin alî hene dixwazin pêvajoyê sabote bikin. Kabîneya Tirkiye îro bi serokatiya Recep Tayyip Erdoğan ew doh bû. Recep Tayyip Erdoğan doh bi kabîneya xwe re li hev ceviya li Enqerê. Piştî civînê daxuyaniyekê da çapemeniyê da zanîn ku di derbarê pêşketina pêvajoyê ya li gel pekekê de ew kêfxweş in, rê nadin wan aliyan ku dixwazin pêvajoyê têk bibin. Hewldan hene ku pêvajo têk biçe dibêje Tayyip Erdoğan. Halbikî heta niha yek ji kesên ku dixwaze pêvajoyê têk bibe ew bixwe ye. Eger dengê wî, rêjiya dengê wî bilind nebin, em basa ray dikin. Eger zanibe ku di hilbijartinan de ji ber vê pêvajoyê têk diçe, ew ê pêvajoyê xirab bike. Em vê xuyê wî dizanin di pêvajoyên berê de. Erdoğan got hem li welatê me û hem jî di nava PKK'ê de hin alî hene dixwazin pêvajoyê sabote bikin, lê em ê rê nedin wan kesan. Em ji pêşketina ku di demeke kin de hatiye destpêkirin kêfxweş in, me wekî Tifaka Cumhuriyetê dest pê kir, bi koordinasyona yekîneyên pêwendîdar wekî projeyekê dewletê me bi baldarî pêkanî. Tê femkirin ku ne tenê li welatê me, di nava rêxistinê de jî hewldanên cûr be cûr hene, hewldanên pêvajoyê têk bibin hene, bêguman dewleta me têra xwe xwedî tecrübe ye, nakeve nava van xefikan, lê ev nayê wê maneyê ku ew ê bi van provokasyonan razî bibin. Divê were zanîn, Tayyip Erdoğan dibêje, dema aramiya netewa me tê armanjkirin yan jî dema ku li dijî ewlehiya me yan netewî gavekî êrişkar were avêtin, em li rondîkên çavê tu kesekî nanêrin. Dibêje Tayyip Erdoğan, êdî we çi jê fehm kir? Halbikî em dibêjin
Bi êrişên li ser gerîlla bi şerê ku hê jî nehatiye rawestandin, provokasyon ji aliyê dewleta Tirkiye ve têkirin, em viya dizanin. Hevano li Hesekê pirsgirêka avê hê jî berdewam dike. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hesekê krîza avê heye, bi salan e berdewam dike. Bêtirî 5 sal û nîv e Hesekê gundewarên wê ji ber kêmbûn, ji ber nebûna avê heqeten dinalin, mirov dikare bibêje. Krîza avê li wan deveran yek ji pirsgirêkên herî mezin e. Ev pirsgirêk di jiyana rojane ya xelkê de bi taybetî di vê kelagerma havînê de ku çil pîle derbas kiriye germahiyê dibe pirsgirêkeke gelekî mezin dijwar. Ji bo ku ev pirsgirêk bê çareserkirin pêdivî bi ava santrala Elokê heye. Lê ji ber ku ew santral di destê çekdaran de ye, rêveberiya Xweser nikare pirsgirêkê safî bike. Rêxistinên mirovî jî bawekî gelekî hindik ji bo peydakirina avê alîkariyê dikin. Di vê derê de problem dîsa di destê dewleta Tirkiye de ye. Problem yani çavkaniya problemê dewleta Tirkiye ye. Eger ev santralên avê ji destê xwe derxe teslîmê rêveberiya Xweser bike, problema avê ya xelkê bi dawî dibe. Ez bêjim mirov vê meselê bi dewleta Tirkiye de nîqaş bike, madem rêveberiya Xweser di diyalogê de ye bi dewleta Tirkiye re di çarçova vê pêvajiyê de, ev meselê avê jî divê were rojevê yani. Wisa nabe. İnsan tîne, birçîne. Rêxistinên mirovî bawekî gelekî hindik ji bo peydakirina avê alîkariyê dikin. Şeniyên taxên Hesekê jî li benda rêxistina hêva Sorya Sûriyê ne da ku hinekî av ji wan re were, bi sedema kêmbûna ava binê erdê bîrên avê jî zewabûne, av bi zehmetî peyda dibe. Ava ku peyda dibe jî gemarê, qirêj e, di nav da maddeyên weke kîls heye, êdî bi kêrî vexwarinê naye. Xelk neçare avê bi stêr û tankeran bikire lê bi giştiyê û av nepake dibe sedema gelek nexweşiyên cuda. Piştî ku serê kaniyê girê spî ji aliyê dewleta Tirkiye û komên çekdar ên girêdayî wan ve hatin dagirkirin. Ava santrala Elokê ji ser Hesekê û gundê wê hatiye birîn. Ev santrala Elokê di destê dewleta Tirkiye de ye, muheqeq dibe were azadkirin û bi dewletê re were axirtin. Ev mesele ye. Zû da mesele ye. Ev yek bandorekî gelekî neyînî li jiyana xelkê dike. Jiyan roj bi roj zehmettir dibe. Niha ev meseleya Rojavayê Kurdistanê ye. Baş e? Divê çareser bibe mesele avê bi taybetî li Hesekê. Em derbasê Tirkiye bibin problemekî din ya berçîbûnê jî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heye. Li gorî lêkolîna Tirkiyê di hezîrana îsal de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo malbatekî 4 kesan sînorê berçîbûnê diyar bûye. Yani gihîştiye 26,000 lîre. Sînorê feqîriyê çi qasî ye, ew jî derketiye 85,605 lîre. Yani eger 85,000 pere qezeşnekî mehane û 4 kes bin, tê wê manê tu feqîrî. Di binê 85,000 re qezeşkî tu dikevî kategoriya feqîran. Eger di binê 26,000 re qezenç bikî, birçî yani. Birçî yani ji birçîbûna ji bêîmkaniyetê dikarî bimirî. Merû çawa birçiya dimire? Mesele ne tenê xwarina mîdê ye. Wextê tu nikarî xwe tedavî bikî, nexweşiyekî te hebe, tu nikarî biçî ser doktor, perîwî bidî, ew jî mirinekî ji birçiyan e. Ji ber nebûna îmkanên maddî wextê bimirî, ew jî mirov ji birçînan dimire. Konfederasyona Sendîkayên Karkeran a Tirkiye Tirkîşê encamên lêkolîna sînorên birçîbûn û hêjariyê feqîriyê a hezîrana 2025 eşkere kir. Tirkiş bi armanca şert û mercên debara jiyanê ya karkeran were diyar kirin û ji bo bandora zêdebûna buhayê kelûpelên serekî yên li jiyanê were zanîn, her meh raporekî belav dike. Li gorî vê raporê li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê sînorê feqîriyê 26,000 e. Na sînorê birçîbûnê 26,000 e û sînorê ew ê jî yani Türk iş eşkere dike ji bo kesekî karibe bijî pêwîstiya wî bi 33,000 lîre heye. Ev e.
85,000 lire jî sînorê hêjariyê ye. Mesele ev e. Niha ev ji xwe tê zanîn eger hûn li Bakurê Kurdistanê bin, hûn li Tirkiyeyê bin rewşê hûn ji me baştir zanîn, îjab nake ji Ewropayê em rewşa we ji we re bibêjin. Em zanin. Yani tiştê ku em li vê derê dikirin, em dibînin di marketan da li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê fiyetê wan aynî ye. Ya Wezîrê Karê Derve yê Îranê tiştekî balkêş gotiye, dibêje zira li me neketiye, em ê karê xwe bidomînin. Yani mîna ku dawetiye derbixe ji êrişekî nû re. Ez fehm nakim çima dibêje em karê xwe dewlemendkirina uranyumê em ê bidomînin. Ya ji xwe sebebê êrişkirinê ne ew bû? Katê gotibû em bi kar nayînin. Ama mêrik dibêje ez bi kar tînim. Yani mîna ku bibêje we têra xwe lê xist, nebese hinek din lê xin. Wezîrê Karê Derveyê Îranê Abbas Erakçî daxuyand ji bo danûstandinên wan û Amerîkayê dest pê bikin, divê Amerîka garantî bide wan ku ew ê êriş nekin. Şerê Îran û İsraîlê 13 Hezîranê bi êrişa İsraîlê dest pê kiribû. Serokê Amerîkayê Donald Trump 24 Hezîranê da zanîn ku agirvestê dest pê kiriye. Lê hevdîtinên Îran û Amerîkayê bi destpêkirina şer re rawestiyan. Donald Trump hefteya borî di lûtkeya NATOyê de got müzakereyên wan û Îranê wê hefteya pêşiya me carekê din dest pê bikin. Wezîrê Karê Derveyê Îranê Abbas Erakçî li ser mijarê çi got divê em piştras bin ku Amerîka wê carekê din êrişê me neke. Li gorî Abbas Erakçî destpêkirina zû ya danûstandinên bi Amerîka re îhtimaleke dûr e. Ji bo diyalog ji nû ve dest pê bikin, divê Amerîka garantiye bide wan ku ew ê carekê din êriş nekin. Ez bawer nakim ku danûstandin ew xasî bi lez dest pê bikin. Ji bo ku em biryarê bidin dest pêkirin, danûstandin bikin, divê em piştras bin ku Amerîka di dema gotûbêjan de li hemberî me êrişeke nû ya leşkerî pêk neyne. Pêwistiya me hîn jî bi demê heye. Lê di aynî demê de deriyên dîplomasiyê tu carî divê neyne girtin, nayêne girtin jî. Erakçî her wiha diyar kir ku bernameya wan ya atomî nayê tune kirin. Teknolojî, zanista dewlemendkirina uranyumê bi bombebaranê nayê tune kirin. Eger îradeya me hebe, em di vî warî de pêşketinekê nû bi dest bixin. Eger em bixwazin pêşketinekê nû bi dest bixin di uranyumê de, ev îrade elbet li cem heye dibêje Îrakçî. Em ê karibin di demekî kin de ziyana ku li me hatiye kirin sererast bikin, dema wendabûyî telafî bikin û karê xwe ji cî me bidomînin, dibêje. Niha Muhammed Yakut pîlan kiribû ew wisa nûçe heye dema ji hepsê derkeve bi Cevherî Güven re röportajekî berfireh çêbike. Hûn zanin Cevherî Güven yek ji wan YouTuberan e, rojnamegeran e ku li Tirkiye gelekî bi 100,000 tê temaşe kirin, yani berfireh e. Muhammed Yakut eger pêra röportaj çê bikira, dikaribû bandor li milyonan însanan bikira. Ji xwe ew jî tê naskirin. Îjar ev plana wî ji xwe tê zanîn. Bawer dikim di saunayê de krîza dil derbas kiriye. Ev jî weke şüphe tê dîtin. Yani ez di wê qenaetê de me ku hatiye kuştin. Yani qenaeta me wisa çê bû. Ji bo were bîra we em dubare bikin ku Muhammed Yakut rojek piştî ku ji zîndana Holandayê derket, pîlan kiribû bi Cevherî Güven re röportajekê pêk bîne, lê xwe negihande. Hema roja piştî wî mir di saunayê de. İdî çawa dibûye îlaç danê, derman danê, encama otopsiyê hê eşkere nebiye. Çav li rê ye ku cenazê wî bibin Amedê, memleketê wî. Erê wele. Ya ev meseleya hat bîra min mesela Lemanê ev kovara ku Qaşo fotoğraf yani karikatüre Hazreti Muhammed û Musa çêkiriye pir bu armanca êrişan li min tüm mane nedaye hakikaten. Tüm mane nedaye. Yani insanên Tirkî çima xwesa hovin ez nizanim. Karikatürekî wisa li asîmanan
du çiqez çêkiriye. Dibêje navê min Mihemed, êdî jî dibêje navê min Musa, navê min Musa dibêje û ez kêfxweş bûm dibêjin. Yani li jor pêxember hevû du hembêz dikin, dostê hevin, hevalê hevin, kêfxweşiya xwe beyan dikin, normal e. Li qata Xwedê ne. Li gorî olê wisa ye. Li jêr jî di binê lingê wan de bombe dibarin li ser herêmê. Yani hevû du bombe dikin însan. Êdî Gaze dibe û Tel Aviv dibe û Tehran dibe ne mesele ye. Yani însanê ku baweriya xwe bi wan pêxemberan tînin hevû du dikujin li erdê, hevû du perîşan dikin dixwin, ama li jor pêxemberê wan dostê hevin. Tiştekî pir xweş e yani. Ez fehm nakim yani tehdîtên wisa mezin çêbûn li hember wê kovarê, kovara Lemanê ye. Pir ecêb. Mirov fehm nake. Çima wisa bû em nizanin. Yani tirs heye ku vê kovarê bişewitînin însanên radîkal ên olperest gelekin li Tirkiye li madika Sîwasê wextê ku rewşenbîrên Kurd û Elewî şewitandin ew najibîr kirin. Ew di ewa wan de heye, kevneşopiyan da wan de heye însanan bişewitînin. Yani sibê du sibê wextê ku hûn bibînin bîroyên Lemanê tev hatine şewitandin ya jî bîroyan hatine girtin, şaş nemînin, dibe ku çê bibe. Hevano ji Kerkûkê ez ê hin agahiyan bidin we doh me ji we re ragihandibû ku li navçeyekî Kerkûkê hêzên ku xewekê Türkmen didin naskirin hin provokasyon pêkanîn, êrişê ser parezvanên walî kirin, êrişên ser polîsên herêmî kirin û dixwazin ji sê postên wê herêmê yek bikeve destê wan û rêveberiya polîsan jî dixwazin bixin kontrola xwe. Hêjmara wan ne gelek e, bi dengdanê nikarin tiştan bi dest bixin. Wisa bi provokasyona dewleta Tirkiye dixwazin Kerkûkê tev li hev bikin. Ez bawer dikim ev tev rêxistinên girêdayê dewleta Tirkiye ne. Yani ez di vê qenatê de me. Niha nûçeyekê din heye di derbarê van komkujiya Elewiyan de ew jî provokasyona dewleta Tirkiyeyê de ye. Reutersê eşkere kiriye, dixwazim ji we re bixwînim. Hema em bidomînin. Waliyê Kerkûkê Rêbuwar Taha da zanîn ku şeva borî li Kerkûkê sê mûşekên Katyuşa ketine xwarê. Şeva borî li Kerkûkê dengê teqînan bihêz bû. Mûşekek li balafirgeha leşkeriya Kerkûkê ketiye. Rêbuwar Taha ragihand ku mûşekekî li taqa Erûbiyê li xaniyekê ketiye ya din jî nêzîkê balafirgehê ketiye. Tu ziyanên canî ji ber êrişê çê nebûne, tenê ziyanên maddî gihîştine hin malan. Mûşek di navbera balafirgeha sivîl ya leşkerî de ketine. Ziyan negihîştiye her du aliyan. Aliyên balafirgehê. Geştên esmanî yên ku hatine plankirin îro wê bidomin ên asayî. Li gorî agahiyên ku walî daye dema malbat li malekî bûne, mûşek li mala wan ketiye lê rewşa wan baş e. Yani însan nehatine kuştin. Rêveberiya balafirgeha navnetî ya Kerkûkê di daxuyaniya xwe de ragihand ku saet di 23 û nîvan de sê mûşekên ku çavkaniya wan nediyar e li balafirgehê ketine. Di encamê de kesekî birîndar bûye. Rêveberiya balafirgehê diyar kir du mûşek li beşa leşkeriya balafirgehê ketine, yek jî beşa sivîlan ketiye. Rêveberiya balafirgehê her wiha da zanîn ku di van teqînan de kesekî birîndar bûye. Şewata ku piştî teqînê dest pê kiriye hatiye kontrol kirin. Dîsa jî ez ji dewleta Tirkiye di şipê de me heta şupa min tune jî. Ma kitê Kerkûkê bombe dike. Li Zaxoyê jî teqîn şeva derbasbî dronekî li nava kampa Derkarê ya Zaxoyê ket xwarê. Di encama ketina dronê de beşekî dibistana kampê şewitî lê tu ziyanên canî çê nebûne. Ev dron jî ya kî ye? Li Zaxo ku dirê? Ew jî dronekî dewletê Tirkiye ye. Dronekê ku nehatiye tespîtkirin ka ya kê ye? Ku ev jî ji ajansa Anhayê ajansa Anefê migirtiye. Yani ez dibêjim merov zane dron ya kî ye yani. Herhalde Çîn drona xwe naşîne ser Kerkûkê, İran jî naşîne ser evê, ser Zaxoyê. Yani li Zaxoyê ketiye dron a dewleta Tirkiye şip û şipa min tune, şik û şipa min tune. Di nûçeyê de agir bi dibistanê ketiye, tiştekî bikesî nehatiye. Ev bi vî şiklî. Wekî din Serokê Amerîkayê Donald Trump roja duşemiyê saeta şevê
dereng yani biryarnameyekî imza kir ku gelek pêkanînên ekonomîk yên li ser Sûriyê hene. Hûn zanin li ser Sûriyê hin ambargo hebûn, ev ambargo êdî bi dawî bûn. Donald Trump imza kir. Biryarname pêşbînî dike ku sozên di civîna li Riyadê de ji bo Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed Şara hatine dayîn werin bi cîhanên Sekretera Çapemeniya Qesra Spî dibêje biryar armanca teşvîqkirin û piştgiriya rêya welat ji bo îstixrar û aştiyê vebe. Teşvîqekê alîkariyekê ji bo Sûriye. Ji bo îstixrar çêbibe, Donald Trump biryarekî wisa daye. Ji xwe beriya niha soz dabû Ehmed El Şara jî. Berpirsyarê îstixbarata teror û finansê ya Wezareta Xezîne ya Amerîkayê jî dazanîn biryarnameya seroketiyê bi wê armancê hatiye dayîn ku îzolasyona ji sîstema finansê ya navnetewî ya welêt bi dawî bike, ji bo bazirganiya kürevî zemîn were amadekirin, ji cîranên herêmê û her wiha Amerîkayê razemeniyan zinde bigire. Wekî din wê pêkanîn li ser hin endamên berê yên hikûmetê û Beşar Esadê êdî dawiya sala borî de xwespart Rûsyayê divê li ser wan ambargo devam dike. Yani cezayên aborî li ser Esad û derdora hikûmeta wî ye berê. Sêzdê gulanê Donald Trump di serdana la Riyadê de ragihandibû ku Amerîka pêkanînên xwe rakirine, yani ceza rakirine, gotûbû ew dixwaze şansekî bide hikûmeta nû ya Şamê. Rojek piştre jî ji xwe çi kiribû pêra hevdîtin pêkanî bû bi Ehmed El Şara re. Ji wê demê ve Washington ji bo ku vegera Sûriyê ji bo sîstema finansa navnetewî hêsan bike, piraniya pêkanînan ambargo ceza rakir ji bo teşvîqkirina razemeniyên nû yên ji bo Sûriyê destûr çêkirin. Ev li aliyekî niha hevan eşkere bû ku komkujiya li Tertus Laskiye ya ku li Alewiyan hatiye kirin ji aliyê Wezareta Parastinê ya Sûriyê ve hatiye plankirin. Ev tiştekî pir mühîm e. Ez vê hema binivîsînim li jor. Ez hema vê ji we re binivîsînim. Ev jî ez dibêjim tiliya dewleta Tirkiyeyê de heye. Tiliya dewleta Tirkiyeyê de heye. Binêrin. Eşkere bû ku pêwendiya Wezareta Parastinê ya Sûriyê yekser bi qetilkirina Alewiyan heye. Ev dibêjim gelekî mühîm e, hatiye tespîtkirin, lêkolînkirin. Reutersê roja duşemê raporekê lêkolînê ya berfireh weşand têde ragihand ku li bejahiya Laskiye Tertusê yên Sûriyê meha adarê di komkujiyan de ku sê rojan dewam kir nêzî 1500 sivîlên Elewî hatin kuştin, bi dihan jî wenda bûn. Ez dibêjim 1500 nine hin însan behsa 5000 dikin. Vaya hêjmara resmî ye. Ama hêjmarên dervê resmiyetê hene, însanên ku navê wan neketine lîsteya hene. Ev 1500 kes ê tespîtkirîne. Ama dîsa jî komkujiyekî pir mezin e. Di nava sê rojan de bifikirin. Li gorî raporê ev êrî ji alî herî kêm 12 komên çekdar vê hatiye kirin ku bi ser Wezareta Parastinê ya Sûriyê ne heteşya wan bi rêva dibe. Piraniya van koman ji ber kuştin, ji ber revandina mirovan, destdirêjî, ji ber gelek binpêkirinên mafê mirovan bi salan e li pêkanînên navnetewî rast e. Li gorî rapora Reutersê ku xwe destpêre dîmenên ji peykê, şahediya li qadê, belgeyên fermî, komkujî herî kêm li 40 deverên cuda hatiye kirin. Dîmenên ku ji fezayê hatine kişandin hemî îspat dike, şahediya li qadê heye, bi însanan re reportaj hevpeyvîn çêkirine, hemî tişt îşaretin ku ev biryar ji alî Heteşê û Wezareta Parastinê ya Sûriyê ve hatiye girtin, qet nebe herî kêm ev 12 komên çekdar ku komkujî pêkanî ne girêdayê Wezareta Heteşê ne. Evet. Pêwendiya Wezareta Parastinê yekser pêre heye, îspata wî jî tê. Li gorî raporê tekildarê komkujiyên li peravên li Sûriyê îşaret bi müdaxele bi destwerdana yekser ya rêveberên Wezareta Parastinê bi taybetî jî berdevkî Wezaretê Hesen Abdulganî hate kirin. Tespît bû
Hasan Abdülgani li ser Telegramê operasyon koordîne kiriye. Êrişên li Qadê yekser birêve biriye. Di raporê de hata ragihandin ku Ganî bi taybetî ji bo parvekirinê li ser êrişên li Ceblehê bi gotina bilaxwedê we xelat bike bersiv daye. Reutersê fermandarê Tugaya Sultan Süleyman Şah weke Amşad jî ew tê naskirin. Muhammed El Jasım yani Ebu Asma Ebu Amşa ew jî wisa tê naskirin. Ew jî di nav de ye bi gelek fermandar efseran re hevdîtin pêkanî li gorî vê yekê Wezareta Parastinê perav bi heremên cuda kir. Yani Wezareta Parastinê ya Sûriyê ew perav ji heremên din cuda kiriye. Qada êrişê ji hêzên ewlekariyê yên giştî tûmena 400 dibêjin jê re tûmena 400 yekîneya bijarte ya ji şervanên biyanî pêk tê Tugaya Osmaniyê navî wî ev hêz li 10 noxteyên cuda hatine bicihkirin ku nêzê 900 kes lê hatine kuştin. Ev hemî delîl îspatin. Kîjan tûmen, kîjan Tugayê li ku derê çend kes kuştine hemî di raporên Reutersê de hatine eşkere kirin. Hate ragihandin ku Koman yani ew komên pişta xwe dispêrin Enqerê weke Tugaya Sultan Süleyman Şah El Amşad û tûmena Hemza El Hemzad li 8 heremên cuda ketine nava hereketê nêzî 700 kes li wê derê hatine kuştin. Komên cihêkar ên weke Artêşa Îslamê, Artêşa Zilamên Azad, Artêşa İzzet jî beşdar êrişê bûne. Van koman jî li 4 heremê cuda êriş pêkanîne nêzî 350 kes jî li heremê wan hatine kuştin. Li gel vê yekê şervanên Çeçen, şervanên Özbek ê Partiya Îslamê ya Türkistanê jî ew jî hatine tevlî van êrişan bûne. Hin ji van li heremên Arza, Banî Yasê li wê derê bicih bûne. Di van bûyeran de jî bi qasî 500 kes bi destê wan hatine qetil kirin. Li Qadê kîjan kom hebûn em navê wan jî bibêjin bila bikeve qeyda ev jî muhîm e. Binêrin zêdeyî 40 şervan, fermandar, wezîfedarên ewlekariyê her wiha zêdeyî 200 xizmên mağduran navbenkarên ku hikûmet ew tayîn kirine ji Reutersê re axivîne. Diyar kirine herema peravê bi sektoran hatiye perçêkirin. Operasyon jî li gorî vê yekê hatiye plan kirin. Komên ku tê gotin tevlî komkujî bûne jî ev in. Tûmena ku jê re dibêjin 400 yani hêza elît a berê ya Heteşê ye. Tugaya Osman, Tugaya Sultan Süleyman Şah Amşad jê re dibêjin. Tûmena Hemza El Hemzad dibêjin jê re. Artêşa Îslamê, Artêşa Zilamên Azad, Artêşa İzzet, Partiya Îslamê ya Türkistanê, şervanên Özbek û Çeçen. Hin ji van koman weke komên ku Tirkiye piştevaniya wan dike têne nas kirin. Hin ji wan çeteyan jî çeteyên biyanî ên cihêkar in. Di raporê de hate ragihandin van koman li zêdeyî 10 heremên cuda nêzî 1500 Elewî qetil kirine. Tartus, Laskiye heremê wan. Rêveberiya Şamê bêdeng e. Di raporê de her wiha hate ragihandin Wezareta Parastinê ya Sûriyê, Ofîsa Serokkomariyê, Servîsa Ewlekariyê ya Giştî bersiv nedane pirsên berfireh yên Reutersê. Ez heqeten rojnamevanên Reutersê ê ku li wê derê a xwasa lêkolînekê berfireh pêkanîne pîroz dikim. Hem bi fermandara re hem jî bi gelê heremê re reportaj pêkaniye. Hevan noçe waku hûn dibînin niha nûçeyên me ez nûçeyên deqeyên dawî binêrim. Ez werim cem we jî. Slav em li Avustralya li te godar dikin spas ji keda te re ecî mala we ava hûn her hebin ji Avustralya eger însan hevalên me bikare bin me temaşe bikin wisa qas xweş e yani bi hezaran kilometre dûr aliyê din yê okyanusan însan li me temaşe dikin dünya qas piçûk bê hûn dibînin. Di çavê wan de Tirkiye, Ewropa, Kurdistan hemî aynî herem e. Hûn her hebin. Bi vî wesîlê em silavê xwe birêv dikin ji bo hemî hevalên me yê li Avustralya, Amerîka em zanin li wê derê jî me temaşe dikin. Asya, Japonya,
Li Japonya û meseleya Kurdê me hebû çawa bû ya? Provokasyona Tirkiye hebû dîsa. Eh, Hevando Mihemed Yakût ez dubare bikim kuştina wî bû yerekî muhîm e ez dibêjim qey. Deqekî ez vîya rakim. Hı. Kuştina mirin ya jî kuştina wî meselekî gelekî muhîm e. Mihemed Yakût ku hûn tê zanin ji 2023 vir ve li ser medya civakî bi rêya YouTube'ê hin agahî parvekiribûn di derbarê kesayetiyên AKP'yî de ew dek û dolabê wan, gendeliyê wan, meseleyên wanê taybet, jiyana wan a taybet hatta xebatê wan ên li hember Kurdan çawa hemî Mihemed Yakût bi gelek vîdeoyan eşkere kirû. Beriya wî ji xwe ev kesê li pişt wî Sedat Peker jî eşkere kiribû. Wana ji eynî kevneşopiyê tên. Hevalê hevin bi hevra mezin bûne. Her du jî mecbûrman ji Tirkiye derkevin. Ama ev Sedat Peker pir qurnaz e. Dikare xwe biparêze, nehat kuştin. Bi şiklekî hat kirîn çawa bû xwedî li sozê xwe derneket. Halbikî soz da bû ku gelek tiştên nû eşkere bike lê xwedî li soza xwe derneket. Mihemed Yakût hinek saf e, Kurd e, Kurd e. Çi bû nekarî xwe biparêze. Hat kuştin. Di hepsa Holandayê de bû, derket rojek pişra di Sawunayê de hat kuştin. Qelb yani krîza dil derbas kiriye. Krîza dil di van deman de merû pir rehet dikare bide derbaskirin bi însana, bi derman, bi tişta. Tabii ez ne pisporê kuştina însana me lê merûv dikare bi hêsanî însanan bide kuştin krîza dil. Sirri Sûriyeya önder jî belkî em nizanin ama bi vî şeklî belkî çû. Hevando bi vî awayê Mihemed Yakût jî xatir ji vê jiyanê nexwest û çû. Min çi ji were digot deqekî ez hin tiştê din jî were parvekim paşê xatir bixwazim. Dewlet Bahçeli hewldanên Dem Partiyên ji bo pêvajoyê hêjanê dibêje. Niha Dewlet Bahçeli serokê MHP got hewldanên Dem Partiyên ji bo pêvajoyê gelekî girîng in di civîna koma partiya xwe de li parlamentoya Aqfî îro Bahçeli pêvajoya li gel PKK dibêje ev serkeftinekî ye muhîm e ji bo dewleta Tirkiye. Pêvajoya çareseriyê me çawa ku plan kiriye wisa didome divê hêvî geş bibin rewşa aştiyê serdest be. Bahçeli got êdî vegera ji pêvajoyê tune ye. Eger tiştekî wiha çê bibe wê berdêla wê gelekî giran be di sed salan û de ciyê terorîzmê tune ye. Carekê din tehemûlkirina êş û berdelên ku heta niha hatine dayîn tune ye. Nemümkün e. Tirkiye ketiye serdemekê nû ji bo vê yekê divê PKK pêvajoya bêçekbûnê di dema herî zû de temam bike. Divê baldariyekê mezin li hemberî danûstandirên tûj hebe. Divê baldariyekê mezin li hemberî danasînên tûj hebe. Danasînên tûj çi ye nizanim. Dibibe sedema pevçûnên nû yên ku kes nikaribe wan çareser bike. PKK ragihand ku hebûna xwe ya rêxistinî qedandiyê ji xwe û nava vê heftê de dibe ku hin dîmen werin dayîn gerîla çawa êdî xatir ji sîlahan dixwaze sîlahê xwe teslîm dike. Teslîmê rêxistinên navnetewî yan jî rêxistinê mafê mirovan dike. Wisa em pê hesiyane yan jî kengê çawa dikin nayzanîn. Ev daxuyaniya Dewlet Bahçelî bû. Kovara Lemanê ji xwe hûn dizanin. Wekî din ez ji were bêjim CHP. Hevan we tiştekî din ji were bêjim binêrin. Ahmed Güneş Tekin hunermendekî me Kurd e ji Batmanê ye. İnsanekî heqeten serkevtî ye. Li Romayê pêşengehekî çêkiriye ressamekî gelekî bi nav û deng e jîhatiye jî nasekine. Şev roj dixebite. û hunera xwe di qeda navnetewî de danasîn jî danaskirin jî. Ama Tirk xwedî lê derdikevin. Di merasima vekirina pêşengîha wî de mesela karsazên navdar ên ji Tirkiye weke Murat Ülker, Nezih Barut, Hamdi Akın, Fahrettin Ertik, Cem Hako, Ali Sabancı, Fetah Temince, Mehmet Tutuncu, Agah Uğur amade bûne çûne wê derê tevlî
pêşengî hawî bûne yani sergî, ekspozîsyon. Onore kirine ew, halbikî me dixwest kesayetiyên Kurd jî li cêm wî hebin. Heqeten însanekî baş e Ehmed Güneştekin, însanekî baş e, însanekî welatparêz e. Di mesela Kurd de çavî vekirîne. Yani însanekî ew e. Însanekî hunermend e yani, dawê zane, meselê zane. Ama Kurd xwedî lê dernakevin heyf e. Ez bim hemî qîmetên me ê netewî hebe, kesayetî kî hebe, hunermendê dengbêj dibe, stranbêj dibe, müzisyen dibe, kî dibe hunermendê ressam, şanoger dibin, em xwedî lê derbikevin. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş.